Zîzo. Bi şiyarbûnê re hîsek nexweş li dilê min peyda bû û bêaramiyek ez rapêçam. Kengî ku ev hîsa nebixêr li min peyde dibe teqe serê min dikeve teşxeleyekê. Gelekî di nava nivînan de mabûm. Kengî ku diherim kar gazinan dikim û dibêjim, Ev çi eziyet e? Tu dibêjî qey ez ji bona xebatê hatime vê dinyayê. Roja ku naçim kar jî îcar ji aciziya canê xwe nizanim ez ê çi bikim. Hinekî din jî di nava nivînan de wextê derbas dikim. Nabe. Ji nava nivînan derdikevim. Taştiya xwe dixwim û wek her car berê xwe didim qehweyê. Hinekî ji mal dor ketim, çipikên baranê li rûyê min ketin. Ewrên ku rûyê xwe tirş kiribûn, bûbûn wek guhanên tije şîr ku bi destdanê re dibe pije-pija şîr li satilê dikeve. Min fêm kiribû ku ev rûtirşiya ewran ji bona min ne ji xêrê re ye. Berî baranê diviya bigihama qehwê. Ji ber wê hîsa xerab di ber xwe de keniyam û min got, Qey ez ê li ber ava baranê herim kuro! Min lezandibû. Hîna nuha gihabûm ber avahiyeke bi star, baranê gotibû haş ser. Baranek dibariya nayê gotin. Av herikî û rê bûn wek çem. Min xwe baş da ber avahiyê û min pişta xwe spart dîwêr. Têra xwe sar bû. Heger şil bibama teqez ez ê nexweş biketama. Baranê vekir, lê ka? Ji ava baranê kî dikare gava xwe biavêje û here? Hinek di ser vekirina baranê re çû, min dît ku yekî ruh tê de tune, tenekeya agir di destan de xuya bû. Xwediyê tenekeya agir ji min û wê de rûnişt xwe germ dike. Kî ev tenekeya agir dabû viyê dîn nizanim. Te pif bikirayê ew ê li ber bayê pifê biçiya. Hew hestî û çer mabû. Niha vê sermayê dikira ruh ji laşî wî bikişanda. Min xwe li tenekeyê agir girt û hatim hinda wî. Min destê xwe da jorî agir. Wî bêyê ku serê xwe rake ez dişopandim. Hîna min dixwest henekê xwe bi wî bikim û kêfê lê biqewitînim yek li ber min sekinî. Wek di binê bîrekê de bim û yek li devê bîrê rûnê min di tariyê de bihêle û piştî kêlikekê ew ê hilma min biçikîne li min hat. Li hember min sekinîbû, li nav çavê min dinerî û bûbû tîqetîqa wî dikeniya. Vê sermayê ji barana bariya ye tayekî zuha di kincên wî de nemabû. Bi şewqe bû û qapûtekî dirêj lê bû. Di bin qapût de çakêtek, di binê wî de jî êlegek û qazaxek lê hebû. Xwediyê qilafetekî wisa girs bû ku bi rehetî du kesên wek min diçûn hundirê wî. Ber wî vekirî bû û kêrek di ber de bû. Sola wî di nava çiravê de wenda bûbû. Tew şilî û serma ne xema wî bû. Viyê ji nişka ve peyda bûbû û li nav çavê min dinerî meht li min sar kiribû. Ji dêvla wê kêfa ku ez ê ji xwediyê tenekeyê agir bikim, ricifeke xwe ji çavên viya berdabû hundirê min. Ji her halî wî xuya bû ku wî jî dixwest kêfê li min biqewitîne. Wek min kêra wî nedî dibe tevdigeriya. Li nav çavê min dinerî. Hey dikeniya û tiştek di destê xwe de hûr dikir. Li çi difikirî nizanim. Bi destê xwe yê vala lîçika ku xwe wek werîsekî ji poza berdabû paqij kir û dawşand erdê. Piştî ku pozê xwe paqij kir, destê wî çû ber poza û ew tişta di destê xwe de Kişand bêvla xwe. Bi mane li nava çavê min dinerî. Wî fêm kiribû ku hesaban jê dikim. Serê xwe hejand û destê xwe yê bi lîçik di qapûtê xwe da. Dû re ew dest bir bêrîka çakêtê xwe û derxist. Li nav çavê min dinerî û destê xwe dirêjî min kir. Min nizanîbû çi bikim. Madê min ji destê wî dixeliya lê wek ruhstîn li hember min sekinî be jê ditirsiya. Tûtina di destê xwe de carek din dirêjî min kir û bi xeyt got, Wek lawê camêran bike û li ser teriya xwe rûnê. Tavilê li ser fikirîn bê wê hêjbûna birûs ji çavan diçûn, Bi wê serweriya wî ya ku ez biçûk didîtim, bi kêra di ber wî de û bi qilafetê wî yê girs ew ê karibe çi bîne serê min. Zimanê min nedigeriya. Zimanê min bûbû wek qasidê tirsonek ku ji barê peyva ew ê bibêje ditirse. Wê gavê bûbû tîqetîqa xwediyê tenekeyê agir. Tew min ew ji bîr kiribû û bi dengê kenî wî re veciniqî bû. Xwediyê tenekeyê agir dikeniya û li ser hev ji kesê din re digot, Zîzo, zîzo, tirredîno, zîzo, tirredîno, zîzo, zîzo, tirredîno, zîzo û pê dikeniya. Min nav û dengê Zîzo bihîstibû. Sicîla wî hat bîra min û bêtir recifê ez girtim. Niha min qîmetê jiyan û azadiyê çêtir fêm kiribû. Ne eziyet û westana kar li ser bala min bû, ne wateya wexta ku li mal bûm ji ber betaliyê li ser aciziya xwe difikirîm mabû, ne jî wateya pirsa bextewarî çi ye hebû. Wek kesên di bîreke kûr de werbûbe û bixwaze ji wê rewşa dijwar rizgar bibe, min jî dixwest ji rewşa ketimê rizgar bibim. Zîzo ewil guh nedabû gotinên xwediyê tenekeyê. Dû re qey bêhna wî teng bûbû, bi hêrs lingê xwe li erdê xist û got, Hiş be lawê min! Biner, ez ê devê te biçirînim, ha! Wexta lingê xwe bi hêrs li erdê xistibû, ew çirava pîs ji ber lingê wî pekiyabû ser min. Xwediyê tenekeyê agir hustê xwe xwar kiribû û di ber xwe de gotibû, Çi no ye law, çi no ye law, bavo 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 bavo, çi no ye law, çi no ye law, çi no ye law, bavo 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 bavo, çi no ye law. Bi îşaretan ji min xwest ku ez bi ya Zîzo bikim û wî ji tirsa dengê xwe birî. Di nava du dînan de mabûm. Min xwe li ber xwediyê tenekeya agir xweş kiribû ku henekê xwe pê bikim û kêfê lê biqewitînim, çi dihat serê min. Min li derdorê nerî, kesek li derdora me tune bû. Min qenc fêm kiribû ku ev ne heneka kesî ye û kesî Zîzo li min neelimandiye. Ji sawa mirinê min tûtina di destê wî de girt û wek wî tûtin di nava destê xwe de qenc hûr kir. Çavekî min jî li revê ye, lê qudûmê min naşixule ku bireve. Kesek jî nedihat wan deran. Min wek Zîzo kir û ew tûtina di nav destê min de hûr bûbû min kişand pozê xwe. Pê re bû pişke pişka min û hêsiran di çavê min re avêt. Bû hîra hîra Zîzo û bi min keniya. Weke tu benê zîzokekê berdî û zîzok li erdê bizîvire û zîz bibe, ew jî wisa di cihê xwe de zîz bû. Heta wê gavê min digot qey gelekî digere loma jê re dibêjin Zîzo. Tu nabêjî bira jî wek zîzokê ye. Ew zîz dibû, ez gêj dibûm. Dû re sekinî, wek ser leşkerekî ku di şer de bi ser ketibe, xwe bi xwe dand, cilê xwe li hevdu rast kir, fitilî, da nava wê avê û çû. Heysiran çavê min re davêt. Min ji xwe re got, Îcar ev çi bû hat serê min law? Piştî ku Zîzoyê dîn çûbû, tirsa mirinê û sawa wê ji dilê min derketibû. Li ser vê gava kurt ya bindestiyê ku wek ezabê qebrê bû, difikirîm. Bûbûm wek wan nexweşên ji nexweşiyeke giran xelas bûbin û nuh li qîmetê siheta xwe hay bûbin. Bi derbekê re bûbû piqîna xwediyê tenekeyê agir keniya bû û gotibû, Xalo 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 xalo. Xalo te dît bê Zîzo çi no bû, ne? Zîzo dîn bû ha! Dîne wî de dîne ha! Bavo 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 çi no bû law, çi no bû law, çi no bû law. Min jê re gotibû, Erê xalo qurban, Zîzo dîn bû û no bû. Nizanim bê çima ez jî bi wî re keniya bûm.